Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin. Heval em niha jî mafê axaftinê didin berdevkê ciwanan Sîpan Yaman. Em jî destpêkê de vê berxwedana pîroz, vê berxwedana binirx, vê berxwedana birûmet ya ku li ser bendava Tişrînê tê meşandin, em vê berxwedanê silav dikin, em hezkirinên xwe ji bo wan pêşkêş dikin. Hevalno, wek tê zanîn dijminê gelê Kurd, dijminê ku hebûna xwe li ser qirkirina gelê Kurd dide temamkirin, ji bo gelê Kurd di vê sedsalê de tune bike, di biryarên xwe de bi israr in. Her wiha geşedanên ku di vê dawiyê de jî diqewimin, raste rast didin diyarkirin ku ew dixwazin bi rê û rêbazên qirêj gelê Kurd tune bikin û carek din gelê Kurd bixapînin. Lê bila bizanibin gelê Kurd û bi fikrê felsefa Rêbertî xwe kûr kirî, ciwanê Kurdê ku her kêliya xwe ji bo rêberê xwe jiyana xwe têxe meriyetê, ev ciwanên wisa ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî xwe berpirsyar dîtine. Her wiha wek slogana demê, wek slogana meşa me jî em bêjin bi berxwedaniya ciwanan em ê dagirkeriyê tune bikin. Bi berxwedaniya ciwanan em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bikin. Wek tê zanîn Bendava Tişrînê bi taybet piştî ku hevdîtin bi Rêber Apo re hatin kirin ji wê rojê û pê ve êrîşên dijmin yên li ser qadên çiya, yên li ser Bendava Tişrînê û yên li ser giştî Kurdistanê zêde bûn. Ev pir eşkere ye, rexmê ku hevdîtin tên kirin, rexmê ku bêjin em dixwazin aştî û biratiyekê pêk bînin, ev rasterast dide diyarkirin ku ew dixwazin carek din gelê Kurd di berxwedana xwe de gav gav paş ve bavêje. Gelê Kurd ê ku heta roja me ya îro bi têkoşîna xwe hindek berhem bi dest xistî, bi têkoşîna xwe hindek destkeftî bi dest xistî, her wiha bi saya şehîdên ku me di vê oxirê de dayî hindek destkeftî hatîn bi dest xistin, îro tevayî êrîş ji bo ji holêrakirina van destkeftiyan bi xwe ye. Ji ber ev pir eşkere ye. Dixwazin destkeftiyên bi xwîna pakrewanan hatî standin carek din tune bikin. Lê di vir de rastî jî ya ku pîroz, di vir de ya ku bi rûmet, di vir de ya ku hêja berxwedana ciwan, jinên ciwan û dayikên ku li ser bendava Tişrînê ne. Ji ber vê yekê em dibînin çi gava ku konvo dixwaze biçe piştgirî bide bendava Tişrînê, ew konvo rasterast tên hedefgirtin. Dixwazin li gelê Kurd gavek paş de bidin avêtin. Lê gelê Kurd ev tiştên wisa biçûk ji zû ve avêtiye. Gelê Kurd Ji ber ku ji xeynî serkeftinê, ji xeynî azadiyê tu rêyên wan nîne, gelê Kurd diya xwe de bi biryar e, diya xwe de israr dike û diya xwe de dide diyarkirin ku em ê pêk bînin. Kêliyek ji kêliya dî zûtir pêwîst e azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were. Ji bo ev jî pêk were, bêguman berdelên herî delal, berdelên herî mezin em ê bidin. Em li vir carek din vê berxwedana pîroz ya ku li bendava Tişrînê tê meşandin, em vê berxwedanê silav dikin û em bêjin ew dayikên ku lawên xwe spartî vê axê, ew dayikên ku ciwanên xwe yên hêja spartî vê axê, ne gengaz e vê axê ji we re berde û bêje kerem kin. Ji ber vê yekê em carek din hemû sazî û partiyên ku xwe wek mafê mirovan bi nav dikin, em dibêjin kerem kin li erk û berpirsyartiyên xwe xwedî derkevin. Heya ku ev êrîş li ser Rojava bên weşandin, heya ku ev êrîş li ser Rêbertiya me bê meşandin, heta ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger nebe, Em ê her demê li qadan bin, wê asta têkoşîna ciwanan, wê asta têkoşîna jinên ciwan di astek hîn xurtir de be. Ji ber vê yekê wek me destpêkê de jî gotî, gelê Kurd êdî di berxwedana xwe de bi israr e, gelê Kurd xwe di serkeftinê de kilît kiriye, ciwanê Kurd ji bo rêbertiya xwe şer dike, ser vî esasî em carek din hemû şehîdên Ku di vê pêvajoyê de şehîd ketine, em wan bi bîr tînin, ji birîndaran re em şifayê dixwazin, em dibêjin berxwedana we berxwedanek pîroz e, berxwedana wan berxwedanek dîrokî ye, wê dîrok ti carî vê berxwedanê ji bîr neke, ser vê esasî em serkeftinê ji gelê xwe yê giştî yê Kurdistanê re dixwazin, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, bijî, bijî, bijî Rêber Apo. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bijî berxwedana Tişrînê. Bijî berxwedana Tişrînê. Bijî berxwedana Tişrînê. Bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok. Bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok. Bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok.